Sêrida em xêrhatina hemî hevalan dikin. Wek hûn zanin vê meha mehakî pir pîroz e. Ji bo wê jî taybet 4ê Nîsanê em Fitahiya Akademiya Şehîd Rûdin ê Hêza Parastina Civakê em Sêrida li Rêber Apo û hêzên me eskerî û malbatên şehîda û hemî saziyan em pîroz û mimbarek dikin li gelê Kurd û Kurdistanê em pîroz dikin. Rêber Apo dibê ez riya azadiyê riya perwerdê ez nîşan dikim. Fikra ku Rêber Apo dayî me fikra netewa demokrat dayî me ser wê esasê em ê kar xebatê xwe riya perwerdê riya fikra Rêber Apo em didin. Wek hûn zanin hêza parastina hêza ewlekariye ye hêza parastina civakê em bi akademiya iftitahiya Akademiya Şehîd Rûdin em iftitah dikin ji bo em gelê xwe welatparêz gelê birûmet em di vir de em perwerde dikin û em soz didin gelê xwe soz didin Rêber Apo şehîda em ê Akademiya Şehîd Rûdin em ê bikin Akademiya Netewa Demokrat em ê bikin Akademiya gelê welatparêz em ê gelê şoreşger ji vir ava bikin ji bo hevaran serkeftin dixwazin em dibên şehîd namirin şehîd namirin şehîd namirin. Ji sêrî de silav û rêz ji we hemiya re. Hecî li vira û hecî derve û hundir em giya silav dikin. Em şehadeta şehîd Rêdûr li we giya pîroz dikin û li Rêber Apo pîroz û bimbarek dikin. Ez dayika şehîd Rêdûr im. Serî min bi reş şehîd Rêdûr pir bilind e. Înşallah bi îznî Xwedê keda şehîda li erdê namîne. Xwedê sebrê bi Xuda nade. Silavê min ji dayikê şehîda re hene, ji bavê şehîda re hene, ji evjînê şehîda re hene, ji qiçikê şehîda re hene. Keda wan li erdê nemîne. Em soz didin, em li dor şopa wan in. Hîro va hevalê me hev berfete daye me û akademiyekê bi navê Şehîd Rêdûr daxin. Ez ê xwe pir kêf û xweş yanî pir kêf û şayî me. Çiqa qeherî me haqa şaw me jî.